Li Kampa Dara Şukranê jî doh demjimêr duwê piştî nîvro rêxistina PDKS'ê salvegera şeşem ya terorkirina Nesredîn Birhik vejand. Di wê bîranînê de endam û alîgirên PDKS'ê û ENKS'ê û xelkên kampê amade bûn. Bi şehîda em her hene. Ronahî û xêra me ne. Mizgînî ew ayende ne. Şehîd taca serê me ne. Bavê Ela dengê hejara bû, dengê miletekî bindest bû, dengê rastiyê bû. Qutabiyekî zîrekî rêbaza Berzaniyê nemir bû, rêbaza kurdayetiyê bû. Dengê wî û hebûna wî ew hêzên terorîstî tirsonek tirsandin. Ji ber vê yekê Bavê Ela bû armanca Gulê Wanî jehrkirî. Em wek nûneratiya Encûmena Niştimaniyê Kurdî li Herêma Kurdistanê serexweşî li xwe, li miletê me, li biraderanê Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya û herwiha li malbata şehîdê nemir Nisredîn Birhîk Bavê Ela. Em berdewam bin li ser parastin û berevanî di ber mafê gelê Kurd de li Kurdistana Sûriyê heta roja azadiyê. Bijî gel, bijî gelê Kurd, bijî Kurdistan. Mafê miletê Kurd nayê cihkirin bê qurbanî û bê xelatkirin xwîna şehîdan. Şehîd Nesredîn, Şehîd Nesredîn ew jî weke hemî şehîdên rêya azadiyê ji bo nehêlana zor û sîtemê li ser miletê xwe xebat kir. Da ku da ku bi serbestî û bi rûmetî bijîn xwe fîda kir. Lewma lewma dexsek û qirêjan ew kirine armanc hin kesên newêrek. Ku ti caran nikarin viyana yekî kurdî bişkênin, ne di bin tariya şevê de bê, nikarin nikarin wan karê xwe yê dexis pêk bênin. Ew rojek reş bû di dîroka siyasî de li Rojavayê Kurdistanê. Bi rastî îxtiyala siyasî çek xirab bû. Me 60 sal ji xebatê kir, xebatek aştiyane bû lê belê destê xedrê û neheza xwestin dengê rastiyê vemirînin, çend endamê serkirdayetî ê me bikujin û wa şehîd bikin. Yek ji wa şehîd Nisredîn bû, her wiha Meşûq Xeznewî bû û Meş'el Temo bû û hin kesên dî bû li deverên dî. Lê belê tevgera siyasî her maye li ser karê xwe, her maye li ser xebata xwe ya aştiyaniye ê berdewam kê. Ev rojeke gerekî giring e ji me Kurda tevdere û Nisredîn Birhik yanî ne şehîdekî nemir e, şehîd ti car namirin em dibêjin û ji bîra me ti cara naçê û ev ne bes şehîdê mala Birhik e, şehîdê me Kurda tevde ye. Em dibêjin ew kesê ku ev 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 dijminatî kirî xelkê Kurdî taybet Nisredîn Birhik re em dibêjin ev roj Ev rojê ê ku em ew disê ku disê xwe dirêj kirin, sesekî gemar, hal û qirêj, em ê wa dista em ê bibirin. Em weke Pêşmergeyê Rojava em amade ne. Çi rojek çê bibe weke îro qiyada me ya qiyada me ya eskerî çi dibêje em amade ne. Weke destdirêjiya ku ser Kurdistanê çê bê em wa dista bibirin. Em cahiz in weke ser rêbaza Nisedîn Birhik ku ser dijmina ew îxtiyar kir. Em wî soz dabû, em jî soz didin, em ser wê rêbazê bin heta ku niqtek xwîn di laşê me de heye.